Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Îmamê Buxarî û Muslim vediguhêzin ji Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ku Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu ve selam dibêjîtin, Zelamek hebû di nav Benî Îsraîliya de navê wî Cureyc bû. Cureycî xurfek hebû tê ve gelek ebdîniya Rebbil Alemîn dikir ezze ve cel. Rojekê ji roja ev Cureyce di nivêjê de bû û deyika wî hat gazî kirê. Cureycî got Ya Rebî nivêja min û deyika min, deyika xwe hêla ma bi nivêja xwe ve. Roja duwê jî deyika wî hat gazî kirê dîsa di nivêja xwe de bû, got Ya Rebî nivêja min û deyika min, deyika xwe hêla ma bi nivêja xwe ve. Roja sêyê deyika wî hat gazî kirê dîsa Cureyc di nivêja xwe de bû, dîsa Cureyc di nivêja xwe de bû, Got ya Rebbî deyika min û nivêja min ma bi nivêja xwe ve û dîsa deyika xwe hêla. Deyika wî gotî ya Rebbî tu wî nemirîne heta ew berê xwe bidete ser û çavê dehmen pîsa. Behsî Cureycî tate kirin û îbadetê wî û ebdîniya wî di nav Benî Îsraîliya de. Jinkek hebû di nav Benî Îsraîliya de bi canî û tazetiya wê şe'r pê hatine gotin. Evê jinka henê gote hindeka heke hewet vêt ez dê Cureycî bo hewet ser de bim. Gotê bila. Ev jinka he rabû çû dev Cureycî belê Cureycî pîte pê nekir û pişta xwe dayê. Paşî ev jinke çû heta digel şivanekî zina û fahîşe kirî û zarokek jê peyda bûy û ev zaroke îna gotî eve zarokê Cureycî ye. Îna ev aleme bi Cureycî wer bûn, ev aleme bi Cureycî wer bûn û çûn xurfa wî xirab kir û îna xarê û îhana wî kir û Cureycî gotê we xêr e? Gotê te zina kirî û te fahîşe kirî digel vê jinkê û eve zarokê te ye. Îna got ka zarok zarokî bo min bînin, zarok îna wêrê. Cureycî gotî ka min bihêlin. Cureyc çû nivêja xwe kir û hat û gote vî biçîkî babê te kî ye? Ev zarokî henî Rebbilalemîn axiftin daye û axift û got babê min filan kesê şivan e. Dîsa ev mirov ev Cureycî wer bin û bi Cureycî maçî kire ve û gote Cureycî heger te divê dê bo te xurfa te çêkeyne ve bi zêrî gotê ne bo min xurfa min çêkene ve wekî berê Ka wekî berê ya çawa bû? Bo min wekî berê xurfa min çêkene ve. Bo me ji vê hedîsê hindek fayde diyar dibin gelî xîşk û bira. Faydê êkê eve ye deybab duaya li eyalê xwe nekin. Wekî vê deykê dua li cureyê cîkirîn û dua wê qebîl bûy. Deybab dua li eyalê xwe nekin. Eyalê hewe biçîkin, zarokin, xeletiyek kir, tiştek kir, dua lê neken, nifrîna lê neken. Pêxemberê Xwedê eleyhî selatû weselam dibêjît, dua li nefsê xwe neken. Dua li eyalê xwe neken, dua li malê xwe neken, neke hem bikevne di wextekî de Rebbil Alemîn duayê te we qebîl ket. Ha eve Îmam Umar e Xwedê Teala jê razî bîtin, bijît min zelamek dît destê wî betal bibû, got min gotê eve çil destê te hatiye? Gotî berî Îslam bêt, babê min dua li min kirin destê min betal bît, ha eve destê min yê betal bûy. Îna Umarî got, heger eve duayê deybaba bin, berî hatina Îslamê panê dê duayê deybaba çawa bin di hatina Îslamê de? Vêca deybab tu şiyar bin dua û nifrîna li eyalêt xwe neken. Faydê duê eve ye hemî gava mirovêt xirab, mirovêt gunehkar hez diken mirovêt baş jî wekî wana lê bên û xirab bibin û gunehkar bibin û bikevine di xeletiyê de û bikevine di gunehê de. Faydê sêyê eve ye gelî bisurmana demê bo mirovê îmandar bo mirovê bisurman arîşek çêdibît musîbetek çêdibîtin ev bisurmane biçît qesta nivêjê biket dê nivêj ewî xilas ketin ji nexweşiya wî û tengaviya wî. Faydê çarê eve ye gelî bisurmana tişta bawer nekeyn îlla bi heqîqet îlla bi delîl îlla bi rastî ne her gutgutkeka hebîtin bawer bikeyn. Faydê pêncê û dumahîkê eve ye gelî bînera gelî xişk û bira ku em ti rast bîn gel Rebbilalemîn Ezzewecel Rebbilalemîn jî dê me ser êxît û dê me parêzît. Dumayîkê dua dikin ji Rebbilalemîn Ezzewecel ew gunehêt me û we hemîya bi xefrînîdin. Amîn amîn welhamdulîllahî Rebbilalemîn.